Bi milyonan darên bindekan digelîn bajarê Ordî li Bakirê Tirkiye de belav bûne. Ji sedî heftû û pênc bindekan dinyayê ji vê herêmê tê. Piraniya daran di cihên here dijwar denin, ji ber vê jî çinandina bindekan karekî zor û bi tehlûkê ye. Cotkara rojê de 11 saetan û di hefteyê de bi 7 rojan kar dikin û di mehê de $300 qezenç dikin. İskender ku nexwestiye paşnavê xwe bêje, di emrê 15 salî de dest pê vê karî kiriye. Niha di emrê 30 salî de bûye berpirsyarê komek cotkaran. Geliyoruz örneğin 15 Em hatin ver da 15 rojan li baxçeyê kar bikin wel dîfra xolêk bidîn û berew gundên serî ve biçîn û 15 rojê dî kar bikin ji ber ku me pêdivî pê heye. Ez naçarim vî karî dikim karekî zehmet ew kes nikare xwe li ber bigire. İskender wekî cotkarên din bi 700 kilometre dûr ji herêma ku piraniya wan Kurdin hatiye vir. Herem ji ber şerê artêşa Tirk li dijî serhildarên Kurd de weran bûye, ji ber wê jî pir kar tune li vir. Dayika İskender Medîha ku ev jî nexwestiye paşnavê xwe bêje, bi kurê xwe kar dike. Wekî hezaran kesên din ev bi zorî ji aliyê hêzên evlehiyê ji gundên xwe hatine koçber kirin. Ne bi tenê xaniyên xwe lê jiyanê xwe jî winda kirine. عيش نينا عيش معلومة القندامة نمايا جوت نمايا الراس نمايا عيشة ما بري ما كتيفر تفهم كيف؟ bağımız bahçemiz eskisi gibi yok diyor. عاولي ما جوت كير ما الراس دلان دوداني ما عيشة خد كير أمشونا برحيوين عيشة ما نمايا بري ما كتيفر أم مجبورين يعني يمتين أفر أم تبينا كولك ما تشتك بسر رخصتي أم تبينا ما أنا قندي خو İskender Medîha û cotkarên din di dema çinandina bindekan mehekî di nav konan de radizin. Piraniya karkerên koçber bi mecburî di kampên devletê de hatine cîhkirin. Kar bi dest nahêlin kes serdana wan kampan bike ku çavdar rexne li ser rewşa kampan dikin. Xwediyê darê bendekan Hilmi Uzunlar ku kar bi dest İskender û Medîha ye, dibêje kes ji vê karî perek qezenç nake, ji ber ku firotin kêm bûye, hevrikî zêde bûye û guhertina xweza jî bi bandor e. Fındığı topladığımız fındık Firûtina bindekan bi tenê têra karkeran zibil û xwedîkirina daran dike. Em çandinê dikin, paşî em wan difirûşin. Lê em wan bi heman parve dikin. Paşî em vedigerin karên xwe yên din da ku debara malbata xwe bikin. İskender jiyanekî xeyal dike ku tê de çinandina bindekan tune be. Seneye bir Ger min karekî normal heba bi kemtirîn moçe ez saleka din nedihat me vir. Bo min bes bû ez da li mala xwe bimînim digel zarokên xwe. Zehmetkeşiya İskender û dayika wî Medîha vê bû çend hefteyan berdewam be. Piştî bindekan ev vê gavê herin herema navenda Tirkiye ji bo çinandina petatan. İskender dibêje vê demekî derbas be heta ku ev dîsa sê zarokên xwe bibîne.